سرمم کسی برنگی دلاله سرمم کسی برنگی حالاله تشکنی حیا کنی دلاله تشکنی حیا کنی شیمبون همشه برانا شیمبون همشه برانا بران بردان حلانا بران بردان حلانا حلاله كل حال عاشق واللي للهبه ناكر حق مرجانا ويبازنا ويلولو هيلولو بكسولو تو چیچه کاوه دلاله تو چیچه کاوه دلاله شیمبون همشه بزنا شیمبون همشه بزنا بزن بردان خزنا بزن بردان خزنا حلاله عاشق واللي للهبه مالي ناكر حق مازنا ويموريا ويلولو هيلولو بكسولو تو چیچه کاوه دلاله تو چیچه کاوه دلاله
Rojbaş hevalno. Navê Kurd nîşaneya gelekî ku li ser erdêxweya dîrokî Kurdistanê ji hezarî salan de dijî. Di vî vîdeoyê de em ê behsa bikaranîna van her du navan bikin. Lê ne li cem Kurdan, lê belê li cem miletên din. Em ê bi çend mînakan bibînin çawa ev nav li hemû cîhanê belav bûne û bi nav û deng bûne. Her wiha em miletên din jî Kurdan hewl dan navan biguherînin û rakin. Ta ku hebûna vî gelî û hebûna welatê wî veşêrin an tune bikin. Dema em li muzîka roşlatî binêrin, em ê bibînin ku meqam tê de hene. Meqam sîstemeke ku dengan ango awazan li ser rêbazekî û li gorî wan stranbêj disirên yan jî muzîkjen li amêrên xwe dixin. Yek ji girîngtirîn meqaman meqama Kurd e. Ku wekû ji navê xwe diyar e, li ser navê gelê Kurd hatiye binavkirin. Her meqamek ji meqamên roşlatî hestên taybet didin. Meqama Kurd meqamekî nazik e û bi kiştî ji bo derxistina hestên hundirîn tê bikaranîn. Di sala 1940 Kolokya Fransî li Sûriyê li cihekî dîrokî li ser deryaya Spî bi navê Ugarit nexşekê dîrokî dît. Piştî ku gelek lêkolîn li ser vê nexşê hat kirin, diyar bû ku ev stranek yan ji Surûdek vedigera 1500 sal bêrê zayînê û bi zimanê hûrî hatiye nivîsandin. Ev weka noteya muzîkê ya herî kev di dinyayê de hat pejirandin. Dema zanyaran hewl da ku vê nivîsê bike noteyê ku niha meriv dikare bibihîse, meqama herî nêzî vî Surûdê meqama Kurd bû. Biya we, ev ne girêdanekî balkêş e, di navbera hûriyan de ku weka bapîrên Kurdan tên nasîn û neviyên wan gelê Kurd de. Em ê anha ji muzîkê herin biyolojiyayê, ango jiyanmasiyê. Her heywanek ango ajalek li ser rûyê erdê navekî ji zimanê latînî tê wergirtin. Wek mînak, navê werdekî yê zanistî ev e. Gelek nişên ajalan ango heywanan hene ku tenê li ser erda Kurdistanê dijîn, yanî xwecihîne. Ji ber vê yekî zanyaran gelek ajal kirine. Wek mînak, navê zanistîyekê wê Alektoris Çûkar Kurdistanîka ye. Navê roviyê Soriyê Kurdistanê jî ev e, Vulpes Kurdistanîka. Navê Moriya Çolê ya ku li Kurdistanê dijî ev e. Û navê Marê Kurdistanê, navê nifşek pimpinîkan her wiha bi dehan navên din. Di sala 2005 de Tirkiye xwest ku Kurdistanê Vulpes Kurdistanîka biguherîne. Ji ber ku navê Kurdistanê tê de ye û bi heceta ku yekîtiya Tirkiye dixe metirsiyê. Ji bilî navên ajalan, çend navên şênahî û çîçekan jî bi vî awayî hatine binavkirin. Ji bilî guhertina navên heywanan, Tirkiye berê wî bi gelek salan hewl da ku navê qehweya Kurdî ango qehwa qizwanan biguherîne. Di salên 1830 heta li Fransayê û piraniya dewletên Ewropî navê qehwa qizwana weka qehwa Kurdî dihat nasîn. Li piştî komara Tirkî hat avakirin, wan hewl da ku navê vî qehwê bikin qehwa Tirkî. Mixabin van hewldanên wan gihan serî û di sala 2013 de ev qehwe di bin navê qehwa Tirkî de ket lîsteya UNESCO ya mîrata xwezayî ya navnetewî. Ser ku bi fermî navê vê qehwê hat guhertin, di rojameya îro de di nav gelên Tirkiyê weka qehwa Kurdî tê nasîn. Ji demên gelekî kem de ji ber şer û sirgirên dewletan Kurd li hemû cîhanê belav bûn. Gelek caran dema diçûn welatên dûr li wan deveran wan keleh û gund û taxên bi navê xwe ava dikirin. Wek mînak, di sala 1440 de dema Osmaniyan berê xwe da Macaristan ango Hungarya gelek leşkerên Kurd bi artêşa Osmanî
wan li wir gelek gund ava kirin. Yek de ku girêdayê bajarê Tolnayê ye û heta niha bi vî navê tê nasîn. Her wiha bi vî di sed sala 16 de çend gund ava kirin û yek ji wan gunda gundê Beytulkurdî ye ya ku li parêzgeha Mehwî tê. Mînakek din gelek caran Osmaniyan eşîrên Kurdan sürgûnê deverên dûr dikirin. Girêdana wan bi welatên wan re nehêlin. Yek ji van eşîran eşîreta Hemawend ku di sed sala 19 de ew heta Lîbyayê hatin sürgûnkirin û li bajarê Trablos û ben kirin. Heta roja îro taxek li rojhilatê bajarê Benxazî bi navê Taxa Kurdan heye. Bêrê Osmaniyan jî Kurd li welatên derdorê belav bûn. Gelek mînakên bi vî awayî hene. Di sed sala 11 de Kurd li kelehekî li nêzî bajara Himsê û navê wê kelehê di çavkaniyên dîrokî de bû Keleha Kurdan. Di dema Eyûbiyan de jî Kurd di artêşa Selahattin de beşa herî girîk bûn. Lewra ew herdem li cihên ku dihatin kontrol kirin diman. Mînakên li ser vê mijarê pirin. Weka Taxa Kurdan ango rûknetên li Şamê û geliyê Kurdan li bajarê Seltê li Ürdünê. Her wiha gelek gund li Misrê bi navê Kurdan hene. Her wiha li herêma Katalonyayê li bajarê Barcelona wekû piştgiriyekî ji bo xebata serxwebûna Kurdan cadeyekî bi navê Kurdistanê hate binavkirin. Di demên berê de jî navê Kurdistanê di pûlên fermî de dihat bikaranîn. Mînakameya yekem ji Misrê ye. Ew pûlekî vediger sala 1904 ku di wê demê de peyam pê dihatin şandin. Di sala 1969 de jî di Yekîtiya Sovyetê pûlek bi navê Kurdistanê hate belavkirin. Ji aliyekî din de gemî bi navê Kurdistanê dihatin binavkirin. Wek mînak gemiya Brîtanî Kurdistan SS ya ku di sala 1928 dihate avakirin. Her wiha gemiya MV Kurdistan ya ku di sala 1973 de hate avakirin. Wekû me dît, navê Kurd û Kurdistanê di her demê de û di her beşê de dihat bikaranîn. Ne tene ji aliyê Kurdan de, lêbelê ji aliyê hemû gelên cîhanê. Ew ê Kurd wek millet û wek welat her bimînin û navê xwe bidin her tiştê girêdayî xwe. Her çiqas hewildan di dijî van navan bêkirin, ew ê herdem hebin. Heta vîdeoyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.